Helkefta derketin ango çapkirina yekem hejmara kovara bi navê Hewar ango Hawar 15 Gulanê weke roja cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Her ji ber wî ye jî Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê eva hefteyeke xizmetek Kurdî dane destpêkirin. Niha ez li cihekî me ev navenda em bêjin bangê ye. Welatiyên ku girêdayî şaredariyê pirsgirêkê wan hebin, telefonê şaredariyê dikin, ew reqem 153 ye. Ev karmendên li vira jî telefona welatiyan dibersivînin, pirsgirêkê wan çareser dikin. Heta niha xizmet li vira piranî bi tirkî bû, lê ev hefteyeke êdî şaredariya bajarê mezin li vî xizmetê zimanê kurdî jî zêde kirine ku welatî dema ku bixwazin pirsgirêkê xwe bi kurdî ragihînin yan jî tirkî nizanibin, Li vira telefon dikin. Bo nimûne ez ê niha biceribînim. Telefona min di destê min de ye 153 nimara şaredariyê ye ya bangê ye. Em ê bi hev re guhdar bikin ka yê çi bêje, xizmeta kurdî çawa lê hatiye zêdekirin. Ji bo kurmancî ji kerema xwe pêlî yekê bikin. Ji Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê Sadiyê Gitû daxwaz bi guhdar im. Merheba qewet be ji we re. Ew hevala ku niha kurdî bersiva min da li kê derê ye, ez li wî digerim. Li kê ha merheba Sadiye xanim bû ne wisa ye? Merheba roj baş. Sîma tiştekî gelekî girîng û hêja ye jî bi rastî. Îro şûnda yê bi vî awayî daxwazê xwe ragihînin Karmend an jî Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedî de ez dikarim telefonê bigirim. Merheba ji te re. Merheba spas. Diye çi zû hatim cem te bi telefonekî ez. Hatin rast e. Sadiye xan ev hefteyeke vî xizmetê dest pê kiriye bi kurmancî jî hûn xizmet didin xelkê. Rojê çend kes telefonî we dikin dixwazin bi kurmancî derdê xwe ji we re bêjin û hêstê wan çi ne dema ku dibihîzin hûn bi kurmancî jî bi kurdî jî xizmet didin wan. Yanî cuda dibe, carna rojê 100 heb digerin, carna 120. Yanî niha gelek kes nizane bawerim. Yanî dayikê me digerin spasiya xwe têne ziman. Dibêjin heta vêga me ramanê xwe nikarîbûn bêne ziman. Yanî ev hîzmet çêbûye, ji bo me baş çêbûye. Em karin bigerin, em karin her tiştî ji we re bêjin. Yanî kêfxweş dibin. Kêfa te, hêstê te çi ne dema ku wî da? Baş e, zimanê xwe diaxifim. Yani heta vêga min zimanê xwe ti xebat nekiribû. Yani ji bo min jî kêfxweşiyeke mezin e. Baş e. Îro cejna zimanê kurdî ye. Cejna te jî pîroz bibe. Tu xizmetek bi kurdî dikî. Gelek gelekî spas, qewet be. Bo nimûne ev Daxwaz ji welatiyan hat li vî navendê sîma 32 kes kar dikin. 29 ji wan li telefonê dinihêrin, sê kes jî çar kes jî li ser sosyal medyayê ne. Axwelat xanim li vir e. Ez ê wî re biaxivim berpirsa vê navenda hana hêja mamoste. Merheba, cejna we pîroz be. Sax bin spas. Ev xizmeta wiha çima muhîm e? Ma hetoyeka semê kurmoncî ke ma va ewil wa kurmoncî ama îtra pê zazakî zî yena. Ma wazen wext înson ma bigêr ma kom hew zon ra wazen sewa o zon di xeyer bidî. Semê aya êna yo çalışmê ma bî. Ma semê aya ka ewil kurmoncî ke kurmoncî ra pê zazakî yena. Gelek gelekî spas mamoste. Pîroz be. Sîma bergokê wan li goyê wan in, goyê wan li daxwaz û bangên xelkê ne. Ev girêdayî şaredariya bajarê mezin reqema 153 bû ku girêdayî xizmetguzariyên şaredariyê gilî û gazincê xwe radigihînin li gel wî. Di bin dîsa banê şaredariya bajarê mezin ya Amedê de Navendek Alo Kurdî hatiye vekirin, li wir jî daxwazên cuda yê xelkê tên bersivandin. Bo nimûne zarokek te çêbû tu telefon dikî tu dibêjî keçikek ji min re çêbû ez dixwazim navê wî Kurdî be lê tu çi nav pêşniyar dikî? Yan jî tê xwaringehekê ji xwe re vekî tu dixwazî menûya te bi Kurdî be tu alîkarî ji wan dixwazî. Yan jî tê li ser dikana xwe navekî Kurdî lê dayînî lê tu rastnivîsê nizanî yan jî gramerê nizanî tu ji wan dipirsî ew Alîkariya te dikin. Berpirsê wî beşê jî Kek Selîm niha li gel min e. Hem kurmancî hem zazakî xizmet didin. Merheba ji te re. Merheba, merheba keko, hûn bi xêr hatin. Sax bî. Em bêjin îro ji min re kurikek bû. Kur û keçikek bi hev re cêwî bûn. Navekî kurdî dixwazim. Hem ji bo kurê xwe hem jî ji bo keça xwe. Pêşniyara te çi ye Kek Selîm? Belê, em ê di wî warî de di aliyê kurdî di navê kurdî de em ê ji wan bibin bersiv. Ker kesê ku dixwazin, kurdê ku dixwazin navê zarokê xwe bi kurdî deynin. Elbet em ê ji di wî warî de heya ji destê me bê bimê ji wan re bibin bersiv navên Kurdî ji wan re bêjin. Ana min ji te daxwaz kir navê keçekî kurekî hema ewil tê bîra te tu wan dibêjî yan jî tu lêkolîn dikî û çend nava rêz dikî ji wan re dişînî pişt re. Elbet em lêkolîn dikin, rêz dikin û wisa ji wan re dişînin ku ew ji ber ku xwesteka dilê wan kîjan be bixwazin kîjanê hilbijêrin wî navê hildibijêrin û wisa datînin. Baş e. Tu li ser sosyal medyayê bersiv didî yê we bi rêya telefonê nîne ji ber ku bi awayekî nivîskî ye. Ka daxwaza min bi cih bîne. Kurek ji min re çêbû tevê keçekî. Cêwiyên me hene. Ji bo kurekî navek ji bo keçekî jî navek dixwazim. Wele hîn hema raste rast ev nav hatin bîra min. Arîn û Ardil ez dikarim bêjim. Her du jî bi arê dest pê dike û navên kurdî ne. Ez wî dikarim ji we re bêjim. Arîn keçik, Ardil jî law e. Arîn keç e, Ardil jî kur e. Belê bi vî rengî Sîma niha tirkî û kurmancî xizmet tê dayîn lê niha xebat tê kirin yê bi zazakî, îngilîzî û erebî jî li zimanê vî navendê were zêdekirin ku di çarçoveya xebatên yan jî xizmetên Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê ya pirzimanî de ev xebat tên kirin. Ev jî kêfa welatiya ji û karmendên şaredariyê jî ji vê yekê gelek gelek xweş e.